Pêşavî tirş û tarişam û tirş û tarişî gule ne çavê jin û zarokê wana qirmîne êwa li rê li şevrebenê. Îro dengbêjê kal li kîjan cemaetê rûdinê bi kêfxweşî behsa mala Filîtê Quto dike. Di serhildana Şêx Seîd de Karapêtê Xaço bi hinek hevalên xwe re diçe Diyarbekirê. Ew dixwaze wan rojên dîrokî bi çavên xwe bibîne. Lê belê dema ew digihêjin paytexta Kurdistanê, eskerên jon tirkan bajar û mêrxasên Şêx Seîd Efendî dorpêç kirine. Li Darqapiyê amedekariya xeniqandina şervan û rêberên kurdan hatine kirin. Diyarbekir çar heb derî tê de ne, çar derî ne. Zanî. Dora wî sûr e, deh mêtr bilind e, deh mêtr jî xaniya wî ye. Çar derî dikevinê. Zanî. Emrê dewletê ye, borî gavê lêxe derî bigire, derî bigire, derî veke, derî veke. Derbas ha, li virê tu derbas derî. Kemal gote dikançiya bajêrê xwe got dikana temamî vekirî bêlin. Çiqa tiştê we heye bila vekirî be. Ev ya kurd in. Ê bên, ê çav mal bikevin, ê mal birevînin, em ê derî li wan bigirin û wan. Ew jî şerê kurda ye. Ew ê gihawê şekê kurda kurmanca digo aşte talîm e. Li virê hawê roj digo hûre çi ye vê çi ye go aşte talîm e lêxin. Lêxistin derî vekiriye û kurmanc kete Diyarbekir. Nava bajêr. Kete nava bajêr memê jevalê xwe re bêjim çav bi tiştê delal ketin û herikê ji xwe re çiqa kar bû hilgirin. Erê û emir dan hikûmat derî li wan girt. Ser Sûrê jî ew plîmot û hewtomat û tomatîk eskerî heye. Ser ser serê wê sûr ev ku em bîst Parîs ha. Erê. Şehîd Efendî 80 zilam birine Diyarbekir xeniqandin. Piştî dardakirina Şêx Seîd û hevalên wî, Karapêt biryar dide ku êdî di bin siya jon tirkan de jiyana xwe derbas neke. Ew bi hinek hevalên xwe yên kurd re derbasî Sûriyê dibe. Demekî li nava gund û bajarên Kurdistana Başûrê piçûk digere. Lê rojekî li bajarê Qamîşlo jiyana wî tê guherandin. Li welatê me bû xelayî û kî çe. Em ê çawa bikin? Ev Sûriya jî ew kê me ye, samanê me ye. Bi piya bi piya ji gundê xwe em rojek diçin Sûriya. Sûriya jî welatê Ereba ye, di bin destê Fransa de ye. Bin destê Fransa de ye. Em çûne Sûriya. Em çûne Sûriya ê gerebêtê çi bike tiştekî bi min nabe. Salekê berader em çûn û hatin, me got em ê xwe binivîsînin esker. Eskerê Fransa li bazarê çarçî, kurmancî dibê çarçî bazarê zilamekî dike gazî dibê kî tê xwe dinivîsîne esker. Em çûn me got walla tiştekî me tune em yan xwe bikin esker. Min çû xwe nivîsan esker du sala. Du sal yanî emir. Di dide me 15 roja peyê wî çar weraqe û nîv. Yanî çar manêt û nîv ha. 15 roja dide me. Dide esker. Du salê te ku qediya dixwazî derê. Tu dinêrî qeweta te tune, tu dîsa xizmet kî du sal û sê sal û du sal Perê te zêde dibe, meaşê te baş dide te. Ku tu bizewicî, ê heqê te û zarokê te jî bide te. Yê ê. Kulfetê te jî. 15 salê xwe me kir bin destê Firisa de. Firisa de di 40 50 de Sûriya berda. 16 salên leşkeriya Fransizî di jiyana Karapêtê Xaço de guherandinên bingehîn çêkirin. Ew fêrî jiyaneke nû bû. Piştî çend salan serleşkerekî Fransizî ew hildabû xizmeta xwe. Karapêt li gel wî cilên Fransizî xwe dikir. Xwarin û vexwarinên nû nas kirin. Qanûna ku ev 60 sal in dikişîne jî ji wan deman maye. Li Qamişlo ew bûbû muşteriyekî baş yê qehweya dengbêjê navdar Seîd Axayê Cizrewî. Wî di wê demê de Meryem Xan û gelek dengbêjên din yên navdar jî nas kirin. Di wan salan de jinek jî kete jiyana dengbêj. Ew bi keçikek weke xwe Ermenî re zewicî. Piştî wê rojê ew û jina xwe ya vê 42 salan qet ji hevûdu neqetiyan. Heya ku 23 sal berê ya vê çû rehmeta Xwedê. Lê belê piştî şerê cîhanê yê duyemîn dewleta Fransa biryar da ku leşkerên xwe ji Sûriyê paş ve bikişîne. Ev biryar di jiyana Karapêtê Xaço de rûpelekî nû vekir. Riya Qafqasya Ermenistanê derketibû hemberê wî. Em Fransa re derketin, em hatine Lîpane Bêrûdê. Em hatin Bêrûdê, li Bêrûdê Cînîralekî Fransa mijûl bû. Got gelê camêra ev 15 sala û ji min re şixulîne. Got va gemiya me hatiye li birê sekiniye, kî bi me re tê werin em ê we bine Fransa. Û kî nayê em ê herin. Qewlê me û hikûmeta Erebî Sûriya 25 sal bû. Ev salek zêde jî em mane, em ê herin. Me got wela em nayêne Fransa, em ê hene Qafqas. Qafqas ji birê re digote Qafqas, yanî Ermenya. Di 46 de ez ji birê xwe re bêjim em hatine Hayastan. Jiyana Karapêtê Xaço û ya jina wî li Ermenistana bi Yeketiya Sovyetan ve girêdayî de li kolxoz û solxozan dest pê kir. Li gorî rêvebirên komünîst yên Ermenistanê karekê din ji destê Karapêtê Xaço nedihat. Ji bo dengbêj piştî 16 sal car din jiyaneke dijwar di deşt û çolan de dest pê kir. Nêzîkê Rewanê li gundê Solxozan Çaran ku ew hîn jî lê jiyana xwe derbas dike, li malekê bi cîwar bû. Piştî demekî kin wê Kurdên li Ermenistanê nas kirin, her wiha dengbêjên herêmê jî. Zende zerxoxa bi emrê min te dibim ji boy xwe û malê min. Yêrêvan xeber dide. Yêrêvan xeber dide. Bajar û nahiyeyê sosyalê Esedê welat hewayî. Ne tenê li Ermenistanê li temamiya Kurdistanê dengê radyoya Yêrêwanê para Kurdî bilind bû.